Cavê bişêbe ko kalemêre bixîna bişêbe ko bikişîne ser dikanê wan arbendayî bişêbe ko newê reso kinyasê Elî Heyî Elî gel turê heyde mêrê zîla gire gire mêrê. Li Qaqizmana Qersê, li gundê Tillik malbateke dengbêjane navdar heye. Dengbêjên mala Mihê Silêmî. Kalikê wan î dengbêj Hisoyê Eliyê Şiblo li ber çoka dengbêjê nemir Evdalê Zeynikê hunerê xwe girtiye û ev huner hînî nebiyê xwe Şikoyê Sosê kiriye. Wî jî hînî kurê xwe Dengbêj Îsmaîl kiriye. Li van nêzîka ez çûm serdaniya Apê Îsmaîl. Apê Îsmaîl ji min re behsa rehmetiyê bavê xwe. Dengbêj Şikoyê Sosê kir. Dengbêj Şikoyê Sosê bi navê diya xwe tê nasîn. Bavê wî zû dimire, Sosêya dê jineke serxwe ye. Ji ser mala xwe ranabe û ser zarê xwe rûdinê, di wan salên zor û zehmet yên şert û mercên şerê cîhanê yê yekemîn de wan bi zelûliyê mezin dike û zarên wê bi navê wê tên nasîn. Dengbêj Şikoyê Sosê di sala 1970 de ji dayik dibe. Wek gotina nivîskarê nemir Heciyê Cindî ew hecî berxên salekê ne û heman ecêb tê serê wan. Şiko jî wek hecî li çolê fîşekekê dibîne pê dilîze, dixwaze serê fîşengê lê derxe, fîşeng di destê wî de diteqe, ew jî bi hemana wê pêçiyên destên xwe yê çepê wenda dike. Di serdaniyê de Apê Îsmaîl ji min re strana bavê xwe ya derbarê 18 sirgûniyên Sîbîryayê û Eleşrev Beg stra. Bûyer ecêbeke mezin e. Lê ji Xwedê de rêberekî wek Eleşrev Beg di nav civakê de hebûye ku stariya wan dike. De ka werin ez ji we re meselê bêjim. Axa û bira bi şevete rewara şewidî şaire şîneyî. Û cavê je maqul û bira bi şevete rewara şewidî şaire şîneyî. Şerekê ezîmî pir giran e taxeke li jorê taxa begal beglerana temam efendîneyî. Kê de kê bîne padişe û rejî Moskofê emer bike berê heyde mêrê zîlayî Gegire girê mêrê bi zere ne de sêwanî kelemçe yo sêwanî bi leleyê nigê wanî bi qeydeyî berê wana dare sivîrê Hebs û diga ji Tiflîsê wê darê dixînê. Ji pey şerê sala 1878an Qers jî di nav de parçeyekî erdnîgariya Serhedê dikeve destê Rûsan. Lê eşîrên Kurdan qet pergala xwe naguherînin. Sînoran nas nakin. Di navbera erdnîgariya destê Osmanliyê û Rûsan de diçin zozan û deyştên xwe tên. Bacê nadin serdestan û serî natewînin. Ji ber vê kêfiyetê bi fermana çarê Rûs bi şoyê Beko, Newoyê Reso, Qinyasê Elî, Hecî Eliyê Geltûrî jî di nav de 18 giregirên eşîra Zîlan yên bijare tên girtin û destên wan bi kelepçê, stûyê wan bi leleyê û lingên wan bi qeydê berê wan didin wêrana Sîbîryayê. Hey, Sîbîryayê tu xerab bî. Ji dûrî seriya. Ji Tîblîsê di heft qonaxan wêdatir e. Hewaran yê mayî li jorê Xaliqê Elemê li jêrê jî Eleşref Beg e. Şaneşûnê Begê Zirav lawê Gulî Cewer Axa Eleşref Beg li dinyayê gelek e. Dema bûyer diqewime Eleşref Beg li Rewanê ye. Wek bavê xwe Gulî Cewer Axa mezinekî Kurdan e. Çarê Rûs ji malbatê bawer e, qedrê wan digire. Eleşref Beg hemû rol û rista xwe dilîze. Bi bihîstina xebera reş re ji Ermenîstanê, Qafqasyayê heya Moskovayê dikeve teqîbatê. Nameyan ser nameyan dişîne û di demeke pir kin de yan nebûyî dike. Berê wan 18 giregirên Kurdan ji Sîbîryayê vedike. Sade şûrê bigê zirale ceraxa li dünyaya gelene bi nemê siyare la ku bi nat bira galo neselî re keyeyî sintaqê têlê li ser têlê ji Moskovê paşa împeratora dikişîne berê heydê mêrê jîna ji sivîlê ji kadê jê zivirandê hundirê taxan û wa xeleray vê begar begleranîne vegê bi fermanê ne vegê bi fermanê Cavê yaxê bi fermanê Fermane li ser serê Kurdan e bira û Kurdan e bav û ne bira ne zar û ne ziman e. Debêje lêwînê zarokan bê qîzan bû ka jine biyare. Jêkirina serê şêxan û melayê hewara me jorê boyê xalikê alemê li jêrê muhebekê hêzira bira axayê la me redkare mîrê bi fermayarê axayê bi fermanê.